Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ve ba'd. Xuşk û birat ezîz. Dersa me vê carê ser udhiyê ye. Udhiye an ji qurban an gorî ku xêreka mezina heyî bête serjêkirinê piştî nivêja eydê, eyda qurbanî an ya haciya, roja êkê an duyê yan sêyê ya çarê berî nivêja mexreb an berî bangê mexreb ku roj çite roj avayî. Allah Teala dibêjitin fesalli li rabbike wenher fesalli li rabbike wenher tu ey pêxember sallallahu ala nebîna Muhammed an tu ey misilman nivêja bo Rabbil Alemîn bike wenher heywana bûyî serjê bike. Xwedê Teala dîsa ve dibêjitin wel budne cealnaha lekum min şeairillah. Ev heywanê tenê ev kelexê tenê heyştirê tenê têne serjêkirinê bo Xwedê Teala ev ê şeîre û ji wan tiştane ev ê berz û bilind ev ê zahir ku îslametiyê hecê kirî û emrê me kirî. Ve hiye sunnetun muekkedetun ve yekrahu terkuha me'el qudreti aleyha. Sunneteka tekîd lê kiriye, dakokî lê hatiye kirinê ji qîbelê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ya baş nîne ya xirab e mirov ji qesta pêletin vê sunneta henê. Li hedîthê Enes ibn Malik radiyallahu anhu alladhi rawahu al-Bukhari ve Muslim fi sahihayni أن النبي صلى الله عليه وسلم ضحى ضحى بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر. Enes dibêje Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem du kebiş, kebiş beranê bi şax yê qelew yê spî ve newan ma hindek miyê reş nav de. Resulê Xwedê pê xwe deyna ser stûyê û ser jê dikir. Bismillah wallahu ekber. Heywanekî ve ku gotî Allahumma hada anî ve an ehlî beytî ya Rabbi ev pêş min û mala min ve. Heywanê duwê ser jî got Allahumma hada anî ve an men lem yudahhî min ummetî. Berê 1400 sala Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bîra feqîriya kiriye. Hizra feqîra kiriye. Ya Rabbi ev qurbana pêş min û pêş her feqîrekê ji ummeta min yê pê çêbûna qurbanî nebitin ya Rabbi ev heywane henê bûyî bitin. Lewma gelek silawata dine ser xweştiviyê dila Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem. Îdin Resulê Xwedê ev destê xwe yê pîroz heywanê xwe yê vekuştî. Lewma hatiye rîwatkirinê yekê wekî Seîdê kurê Museyîbî heta digota keçê xwe werin hîn destê xwe qurbanê xwe vekujin. Yani dirist e jinik jik qurbanê xwe an heywanî vekujtin. Bila bes serjêkitin, yani serî destpêka serjêkirina em bêjîn, ew boriya hewayî û her duk demarê reîsiyê dixwînê bibiritin piştîngê heke li zalamek timam kitin ew dirist e. Hemşî heke mirov bişêtin, ciraet hebitin, serjêkitin qurbanê xwe bi destê xwe ev e sunnet e. Heger neşêtin bêştê yekî serjêke û ew yê hazir bit. Eger neşêtin hema yekî bikite wekîlê xwe xêr û guneh stoyê wî. Herdîsa ve Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin ma amile ibnu Adem amelen nîne kurê Ademî amelekî bikitin. Ehebu ilallahi min iraqati dem xweştivîtir bitin ev kare henê iş xwîn rêtinê. Yani xwîn rêtin li Xwedê Teala gelek ev xwîna heywanî rojê di eydê mirov dirêjitin. Ser jê dikitin ew emele ew kare gelek xweştiviye li Xwedê Teala. Ve inneha lete'ti yewmel qiyameti bi quruniha ve azfariha an azlafiha ve eş'ariha. Yani ev heywana dêtin roja qiyametê şaxê xwe ve, bi goştê xwe ve, piriya xwe ve, bezê xwe ve, bi hemiyê ve dêtin. Di dîfa'ê ji Xudanê xwe kitin. وإن الدم لا يقع عند الله بمكان مثل ما مثل أن يقع من الأرض ka çawa ev xwîna henê li dinyayê de tirêjitin nik Xwedê Teala nik Xwedê Teala ji li esmana welillahî a fi uluwihi li wêrê tirêjitin yani Xwedê Teala berê nik me birêjitin nik Xwedê Teala tirêjitin fatibu biha nefsa hîn ji dilekê berfireh nefseka mutmeîn rehet ya zengîn Dilê we pê venebitin, heywana bikirin û bikujin û vekujin û tewzî bikin. Rawahu Ibn Maceh ve Tirmidî. Pirsiyariş Muhammed bin Salih el-Utheymîn rehmeta Xwedê lê bit hatiye kirinê. Erê dirist e mirovek para deyn kitin. Û heywanekî bikiritin û di rojê di eydê de vekujitin. Şêxî cab da gotî eger ev mirovê henê deynkir û bişêtin deynê xwe biditin bila nê bi xwe deynkitin. Ji xwe eger ev mirovê henê deyn kir û neşiya biditin bila ne deynkitin. Yanî heta vî hedê jek tekîda lê hatê kirinê ku mirov qurbanî biditin. Hindî hind xêra wê mezin e. Mirov dê her goştî kiritin. Şîna tu goştî bikirî evê xêra mezin ji xwe neke û goştî jî bi xwe rakî û bikiye xêr û bikiye hediye eve gelek xêreka mezin e. Gelî Musulmanê hêja û xweştivî. Udhiye la tekunu el-udhiyetu la tekunu illa min el-ibli wal-baqari wal-da'ni wal-ma'zi. Udhiye an jî qurban dê kevte ser kîj heywan yani kîj heywan dirist em ser jekîn naçe bi temî heywan bin. Lazim e ewil heştir bin. Heke heştir hebin. Yan jî çêl û golik û evê tenê yan jî pazê spî Bijne da'in yan jî biznê reş ku dibêjinê me'ez. Ev her çare tenê diristin bo qurbanî. Ji xeyrî van çê nabitin. Êk rabitin dîkilekî vekujitin, kêrîşkekê vekujitin, elokekê vekujitin, naçê bitin, nabite qurban. Wa min şurut Allah Teala çi gotî? Qale Teala fi suretil Hec ayeta 34 Liyezkuru ismallahi ala ma razaqahum min behimetil en'am. Ew Xwedê ew Xwedayê rizqê we dayî û heywan dayîne we, ev heywanê tenê yên ser jî kin û jê bixwin û navê Xwedê Teala ser bîne. Wa min şurutil udhiyetî dibitin êk pisyar bikitin kanê çi merc hene ev heywanê hene heta mirov ser jê kitin. Yanî hemî heywanê ev her çar sinfê tenê dirist em ser jî kin yan jî lazim e hindek şurut hebin, hindek merc hebin. Es-selamatu min el-uyub, şertê ewilî şemî mestir ev heywana henê, ev heywanê henê yê bi selamet bi tişt hemî new'et heyba, eyb û illeta. Qale sallallahu aleyhi ve sellem erba'atun la tujzi'u fil adahi. Çar eyb û illetê tey naçê bitin di nav qurbanî de hebitin. Heke di nav de hebitin ew qurbane kêr nayê bû serjêkirinê ke qurban. العوراء البين عورها والمريضة البين مرضها والعرجاء البين ضلعها والعجفاء التي لا تنقي. رواه الترمذي. يعني أو بزنا أن أو تشيلا أن أو حيشترا أن أو بزا كورة كورتياوي يا معلومة. نشيتن جبر كورتيا خو برچاوي خو بچرتن درستاي. Yan jik ew nisaxiyeka zêde ku silametî bûne bit ya bi serûber e. Yan jik ew heywana lenger an ya seqet an jik ew heywana bêhêz û quwet. Ev e çar şert in an merc in heke di heywanî de hebitin kêr vekuştinê nayêtin. Kêrvekuştina nayêtin. Û heger heywan yê nêr bitin çêtir e şêmê. Hindî yê nêr bitin û qelewtir bitin, lawtir bitin çêtir e şêmê. Ji xwe eger yê nêr hebitin bes neyê taze ye, neyê serûber e, neyê qelew e, yê mê teyn lawtir in, tu yê mê dî ser yekî bes ne ya aviz bit, eyb nebitin tê şikil zikî de bitin karkê wê. Yani tu dê sekê heke nêr hebin çêtirin şêd mê. Heke spî hebin û piçax hebin çêtirin şêdî tir. Bes kengî eger qelew bin. Heke qelew nebin tu dê çiye yê tu wê vetir. Û dirist e êk hêşiterekê ser jî kitin bû deh mala. Deh mal mesela deh aile ne para kom kin û hêştirekî vekujin pêş her deh mala ve dirist e. Û heywan an em dibêjinê gareş û çêl û golik bo heft mala dirist in. Heft mal mesela heft bira ne, cida ne, her heft parê xwe dikine navek de heywanekî vekujin û bo her heft mala dirist e. Emma bo pazî û bizinî her êk bo malekî ye. Welî ma welî emrê malê ka kî ye? Mesela bav e, dayik e, ka kî ye ew li mal ev sal e. Dibêjit Allahumma hada ennî we en ehlî beytî. Her kesekê li wê sifrê zadî bixutin nav malê de ev xêre bo hemiya tête hesabkirinê. Dê kengê em vekujîn? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem emrê me kiriye ku piştî nivêja eydê we bidayet weqtî zebhî ba'de salatil îdî. Mubaşir piştî nivêja eydê naçe bit berî nivêja eydê. Eydê bête kirinê. Yani bête vekuştin lazim e piştî nivêja eydê bitin. Li qewlê Resulî sallallahu aleyhi ve selleme Men zebehe qeble salati fe innema yuzbehu li nefsihi. Yani yezbehu li nefsihi. Ew kesê heywanek vekuşt berî nivêja eydê ewî bo nefsa xwe ya vekuşt. Yani xêra qurbanî nagehtî. ومن ذبح بعد الصلاة والخطبتين فقد أتم نسكه وأصاب السنة. Muttefequn aleyh. Ema ew kesê piştî nivêja eydê xutbê heywanê xwe vekujtin hingê ewî diristayê qurbanê xwe vekuşt û ew gehişte sunneta Musulmana û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yani ewa dirist wî kir. Ev rîwayet hen Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet kiriye. Hedîsa ve sunnet e. Mirov destê xwe kî me berî hingî gotî sercîkitin heke bişêtin û bêjit Bismillah wallahu ekber. Allahumma hada an fulan ve yusemmi nefsehu ew men ewsahu. Ka bo te ye an bo xeyrî te ye. Mesela ez pêş bavê xwe vedê vekujim. Ez wekîlê bavê xwe me. Bêjim Allahumma hada anni ve an ebî fulan. An pêş camêrekî ve navê wî deyînim ya Rabbî ev e pêş filan kesî ve min ser jê kir. Bismillah Allahu Ekber. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذبح كبشا وقال بسم الله والله أكبر اللهم هذا عني وعن من لم يضحي عن أمتي عن من أمتي رسول خدا ev çend hane kiriye wekî berîngî me işaret pê dayî. ومن كان لا يحسن الذبح فليشهده ويحضره Yani ew kesê nizanin ser jê ketin an diristayî ser jê naketin an ciraet nîne bila hazir bitin hekir mecal hebitin. Ke mecal hebitin. Û ya sunet e mirov evê qurbanî vedikujitin jê bixutin ve yusennu lil mudahhi en ye'kule min udhiyetihi ve yehdî el aqaribe wel cîran. Jê bixwî û kîye hediye bo cîranê dixwe û mirovê dixwe yê nêzîk. Ve yetesaddaq minha ala el fuqara û hindekê ji wê qurbanî bikîye xêr û sedeqe bo feqîr û jara. Qale Teala, Fekulû minha ve at'imul bâ'isel feqîr. Yanî hîn jê bixwin ji qurbanê xwe û hîn kine xêr bo wan feqîrêt bêhal. Ve qale Teala, Fekulû minha ve at'imul qani'e vel mu'ter. Hîn bixwin û dîsa va bikine xêr bo wan kesa Evêt di rê û rêbar re dibûrin û ew kesê xastinê dikin ya ji feqîra hîm dine wana. Wa kana ba'du selefi yuhibbu en yec'aleha thalathan. Ev qurbanê henê meselen pezekê te ser jê kir piştî hingê te kire kîlo kîlo bîne sîh kîlo ya hindeka gotî bike sê parçe yanî 10 bî sîh 10 kîlo 10 kîlo 10 kîlo. فيجعل ثلثا لنفسه 10 كيلو 10 كيلو مثلا بخراكي وثلثا هدية للأغنياء 10 كيلو دي ترك هدية بوان كسا زنگين جيك درسته يا زنگين اجيك جيران تنا هوال تنا وثلثا صدقة للفقراء سيكي ديتر يعني 10 كيلو دي ترك صدقة وخير بو فقيرة ولا يعطي الجزار من لحمها شيئا كأجر كأجر یعنی ناچێ بتن تو ji wî heywanî bi xwe pêş vekuştina qesabî ve kiryawî bêjî ev e baz bo te ke pêş ve ha yani tu ke xêr bo qesabî dirist e ema tu bêjî hema pêş vekuştina te te bi çendek vekuştiye mesela dibêje te bi 100 hezara 50 hezarê Iraqî dibêje hema pêş para ve zê goştî dime te hingê naçê bitin heram e. Dirist e tu goştî diyê xêr, ema tu bêjî pêş vekuştinê ve naçe bi tu dê parê tu diyê, dirist e tu goştî jî bidiyê. Çiya baş em bikîn ew ê niyeta dana qurbanî hebitin. Ew kesê îza arade ehedun en yudahhiye ve dexele şehr zîlhîcce eger êk ji me viya qurbanekê biditin û dehekê di zîlhîccê hatin destpêka wan ka te kengî niyet înaye فإنه يحرم عليه أن يأخذ شيئا من شعره أو أظافره أو جلده حتى يذبح أضحيته. Ya dirist nîne, hindeka gotiye heram e, mirov nînokê xwe çêkitin dehka de an miyê xwe heta miyê heram tu çênakî heta kengî heta qurbanê xwe vekujî. Ev ya sunneteka baş e de em jik teşbîhî bin bi heciya yanî em bo çi qurbana dîn de em ji wekî heciya lê bîn de xêra me ji wekî heciya lê bêtin ka çawa qurbanê te ye kamil û timam e tu jî kamil û timam ji cehenimê agirê cehenimê biye azakirinê û dîrê xistinê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wekî Ummu Seleme radiyallahu anha dibêjitin İza dexelet el-eşr ve arada ahadukum en yudahhi Yani Pêxemberê Xwedê gotî qale îza dexelet el-eşr ke dehkî hatin hatin û yek şweviya qurbanekî vekujitin felyumsik min şe'rihi ve azafirih bilanê miyê xwe nînokê xwe jê venekitin. Rawahu Ehmed ve Muslim. Ve fî lafzin فلا يمس من شعره ولا بشره شيئا حتى يضحي. Yani bila tiştekî ji miyê xwe an çermê xwe mexsed pê nînokê xwe miyê xwe jê venekitin heta qurbanê xwe vekujitin. Mesela îkî niyetî na em ê bêjîn roja heştê ya Zîlhîccê yani du roja berî eydê an rojekê berî eydê şinî nete xwîna ji wê rojê di dest pê kitin wan tişta jê venakitin an pênc roja berî hingî. An di roja eydê de eniyê te xwîna. Heta vekujtin wî fetrê tu çi jê venakî heta tu vekujî û niyeta xwe jî tînî. Eve bi kurtî sohbeta me ser çi tiştî ye? Ser udhiyê ye. Eve ser udhiyê ye. Li bir pisyarek bête kirinê baş e seyda bo miriya tête serjîkirinê an ne? Bo miriya nayête serjîkirinê ke udhiye. Tête serjîkirinê ke xêr. Yani mirovekê hey meselen Kita xêr û pêş miriyê xwe ji ve çi îşkal nîne bi navê xêrê û sedaqê û xêreka geleka mezin e taybetî di van salê di vê dûmahîkê de. Yani ev sale ji wan sale ku goşt gelekî giran bî mirov ser jî gitin û tewzî kitin xêreka geleka mezin e. Û li bitin mirovek bêjî seyda dirist e spitir ji êkî vekujîn em dibêjin heskî daha vekuje. Xêreka mezin e. Ji Rabbê alemê dixwazin e gunehê me xefrînitin halê me xweş kitin me serfiraz kitin. Û ji me bînitin em gelek qurbana bidîn û gelek ser jê kîn û xêra wan qurbana bidite me û ser feraz bîn roja qiyametê bi van xêrê tenê û digel pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem me pêk ve biçine behiştê amîn Xwedê xêra we mezin kitin Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.